Komara Mehabadê û Rojava Medenî Ferho Serdema êrişên çeteyên Daişê yên nedijî Kurdan di çapemeniya cîhanê de nûçeyên li Tirkiyeyê bazirganiya jinên kole dihatin weşandin. Ev qêrînek bû. Di 1999 de dema karkerên ji Tirkiye û welatên Asyayê weke koleyên spî çûne Ewropayê, ev qêrîn dihat bihîstin. Bêguman, di navbera her du cûreyên koletiyê de cudatî heye. Sistema kapitalîst her dem koletiyê diparêze. Di şerê cîhanê yê yekê de li ser nexşeyan erdnîgarî hatin parvekirin, navê van parvekirinên axî jî kirin netewe dewlet. Hingî axa Kurdistanê di navbera Îngîlistan û Fransayê de parvekirin û 4 dewlet avakirin. Kurd van dewletan weke dewletên tempon binav dikin. Ewropî jî van dewletan weke mamda binav dikin. Mînaka baş Sûriyeye. Dema Fransa di hevdê Nîsana 1946 de ji Sûriye derket, gelên li herêmê ev roj bi gotina derketina ji welat Eid al-Jala binav kir û weke cejnê pîroz kir. Dîsa ji Sûriye weke mandaya Fransayê dihat dîtin. Bi formulasyona netewe dewletan di bürokrasiya sistema kapitalîst de guhertinek teknîkî, teorîk û pratîkî hate kirin. Ev guhertin jî kolonîzekirin bû. Lê ya balkêş ew bû ku navê wan jî kirin Cemahîr Cumhur Republik, bi gotina Edward Said, despotîzma oryantal ava kirin. Di vê guhertina kolonîzatör de atölyeyên îşeyên krîpto mal ava kirin. Niha krîpto rojnamevan, krîpto siyasetmedar, krîpto dîroksan, krîpto rewşenbîr hece zêde hene. Bi rêya wan krîptoyan jî mejiyê civakan tevlihev dikin. Tevgera azadiya Kurdî û pêşengê wê rêber Apo têkoşîna fîzîkî kir û têkoşîna zanistî bi pêş xist. Mînak rêber Apo got, dîrok di roja me de veşartiye, em di destpêka dîrokê de veşartîne. Vê gotinê hem keleha atölyeyên krîptoyan zanîngehên Tirkiyeyê hem siyaseta otorîter û înkarê hem asimilasyon û bürokrasiya otorîter mehkûm kirin. Bêguman, ev sistemek paradoksal e, dehşetengîz e, ji demokrasiyê dûr e û mînakên herî baş Tirkiye û Sûriye ne. Li Tirkiye piştî têkçûna berxwedana Şêx Saîd, Kurd li Bakurê Kurdistanê di gora bêtûnî dihatin medfûn kirin. Li Sûriyeyê jî rejîma faşîst a Basê Esad bi xeta dehan Kurd weke saxên mirî hîştin. Her du kiryar bihiş û muhra wêrankarî, teror, cihêkarî û fesadiya nijadperestiyê hatin kirin. Ev muhr doktrîna koleyan e, mafê jiyanê jî ji wan re nehîştin. Em vegerin ser mijara paradoksa tarî. Pirs ev e, Komara Mehabadê çima hat rûxandin? Bersiva wê rewşa îroya Kurdan û mecburiyeta li pêşiya Kurdan nîşan dide. Bersiva pirsê ji bo Kurdan derseke mezin e. Piştî şerê cîhanê yê duyemîn, Mehabad jî di nav de bi desteka Rusyayê gelek dewletên biçûk mezin hatin avakirin. Yek ji desteka mezin ku Rusyayê dida şoreşa li Kubayê bû. Amerîka û Ewropa zor li dewleta Rusyayê dikirin ku desteka ji bo van dewletan rawestîne. Di encama bazarên qirêj de Rusyayê desteka dida Komara Mehabadê jê rawestant. Komara Mehabadê têkçû, lê krîza navbera Rusya û Amerîkayê gel ser şoreşa Kubayê bi dawî nebû. Krîz zêde dom kir û giha radeya ku şerekî nukleerî bidin destpêkirin. Lê Komara Mehabadê û pişt re jî Kurdistana sor bûn qurbanê van bazarên qirêj. Di 1962 de Wezîra Karên Derve ya Amerîkayê, Profesor Doktor Condoleezza Rice ku ji aliyê Amerîkaniyan ve weke cundî dihate binavkirin, ev rastî aşkere kir. Lê ev mafê gerdûnî mîna desthilatdariya taşeron a Heteşê ku li Sûriyeyê hate danîn, cardin aşkere bû ku sistema tempon yan jî manda dewam dike. Lewma rewşek mîna ya Komara Mehabadê li rojhilata navîn heye. Ev jî pirsgirêka li Îranê ye. Di pirsgirêka Îranê de Amerîka, İsraîl, Ewropa alîyekin. İran, Rusya, Çîn û Bakurê Koreyê alîyekin. Tirkiye jî di vê serdemê de şerê li dijî Îranê bikartîne û dixwaze Amerîka, İsraîl û Ewropayê razî bike. Bazarekê li ser destkeftiyên Kurdan bike, hem Rojava, hem Şingalê û hem Başûrê Kurdistanê tune bike. Cîhan bi taybetî Ewropa dizane ku Kurdên li Rojava şerê demokrasî û femînîst kirin. Ji aliyekî ve mirovahî ji belaya terorê çeteyên Daişê rizgar kirin, ji aliyê din ve modeleke modern û mînak ava kirin. Di demeke ku Kurdên li Rojava bi zanistiyek dîrokî û felsefeyek siyasî û civakî dixwazin,
Di çarçoveye hukuka gerdûnî de li erdnîgariya xwe hukmran bin, dewleta Tirkiye û desthilatdariyên başverû yên li Rojhilata Navîn dixwazin Kurdan duçarê mirina reş bikin. Ev jî tê wateya ku mirin, qirkirin û enfalê demokratîze bikin. Kripto întelîjansiya Tirkiyeyê mîna Komara Mehabadê revberiya Xweser a Rojava jî bi gotina Mînîskul dewlet binav dikin û dixwazin heman eqûbetê bikin pratîkê. Divê Kurd bi yekrêzî û argûmanên sedsalê 21 koletiya jinên li bazaran hatin firotin, tirsa Ewropayê ya ji terora çeteyan goristanên hatine ji bîr kirin bînin bîra Amerîka, Ewropa û herkesî.